Ez di sala 1954 de li bajarê Şirnexê ji diya xwe bûme. Ez bi xwe ji navenda Şirnexê me. Min dibistana seretayî li Şirnexê, a navîn û a amadeyî li Sêrtê xwend. Piştî wê min zanîngeh qedand. Di sala 1979 de min bi dest helbestnivîsandina bi zimanê Kurdî kir. Helbesta min a ewil cara yekem di kovara Tîrêjê de ku yekem kovara xwerû bi Kurdî û du zaravayî ango bi Kurmancî û Zazakî li Bakur bû derket. Ji wê rojê ta niha ev 34 sal e bi vî zimanî re didim û distînim û bi vî zimanî êş, kul, hêvî, daxwaz, xewn, xiyal û her tiştên xwe yê di jiyanê bi vî zimanî tînim ziman û bi vî zimanî bi kesên din re parve dikim. Helbesta min de rast e, yanî kêfa min jî tê ji ber ku xort Hez ji helbesta min dikin, hay ji helbesta min hene û dixwînin. Biya min sedema wê du tişt in. Yek, Berken Bere helbestên xwe ji dil dinivîse. Tişta ku jiyayî dinivîse. Ne tiştên xewn û xiyalî û fantezî. Yek ew ya diduwê zimanê ku Berken Bereh bi kar tîne di helbestê de, ew ziman e ku rasterast ew zimanê li mala tê axaftin, ne zimanekî çêkirî û em bêjin pelovajî. Serboriya helbesta min û qedera Kurda bêje dişibe hev. Yanî eger em bala xwe bidin helbesta Kurdî û qedera jiyana Kurda gelekî dişibe hev. Di rêwîtiya xwe ya bi hezaran salan de helbesta Kurdî her li gel civaka xwe jiyaye. Tu carî helbesta Kurdî dev ji rastiya civaka xwe bernedaye û li pey tiştê din neketiye. Dema em li Baba Tahirê Uryan, Melayê Cizerî, Feqiyê Teyran an em bêjin Şêx Riza Talebanî an Hecî Qadirê Koyî an Osman Sebrî dinihêrin, ev rastî derdikeve holê. Vêca helbesta me jî ne ya min bi tenê, ji ber ku bi ya min salên heftiyê di damezrandin û pêşvebirin û xwedî lêderketina çi helbest, çi ziman, çi kelepûra Kurdî de qonaxeke nû dest pê kir. Kovara Tîrêjê ku nivîskarên wê kesên mîna Rojen Barnas, rehma Xwedê lê Arjen Arî, Mal Mîsaniş, Mem Ronga bû. Va insana xwestin ew çarşeva reş tarî ku dagirkera bi sala avêtibû li ser ezmanê helbesta Kurdî dan alîkî bi awayek din ji nû ve helbest dan destpêkirin. Dema dest bi helbestê kirin bêguman ewil rewşa civaka xwe vegotin. Vêca eger dema tu li helbesta min jî binihêrî, helbesta min rastiya civaka min a va 40 salan e. Dema gundên me dihatin şewitandin, dema xortên me li bendîxanan de dihatin îşkencekirin, dema dayikên me li ber deriyên hefsa kelogirî dibûn, bêriya zarokên xwe dikirin, dema li serê çiya zarokên me li ber xwe didan, dema gund dihatin valekirin, dema insan koçber dibûn, vana giş bivê nevê bandoreke mezin hem li ser min hem li ser vê civakê kir. Kilama bajarên tarî. Çîroka dem û dewranên tenêtiyê ye ev helbest. Li kêleka wêneyê te li çarçoveyeke reş lawistiye. Awirên te mîna mindalekî şêrîn û xweşkok di awêneyan de esmaneke çîk sayî, berfa te ya heliyayî di eşqa ewil de. Min bi keziyên dilê xwe hûnand vê helbestê. Nizanim kî û kî hene tê de. Her kesî dinyayek, Her kesî tenêtiyek xwe heye. Her kes tenê ye dema digirî, dema dibişire her kes hogirê dilê xwe. Ev bajar qurnefîleke sor e. Min neqişandiye li aliyê çepê yê şapikê xwe û min bi bêhna wê şûştine peyv da her kes min binasin. Bi qasî pîvokan azadî, bi qasî nexşeyê hejar û jar çavên şagirtên xwe diferkînim di hundirê xwe de. Her dem te diponijim lê nikarim vebêjim. Min xortekî nas dikir li vî bajarê dişewişe. Diltenik û mêrxas bû. Dikewicî ji porê delalîka xwe. Dikerixî ji vî bajarê qemitî. Bi eşqeke şil û pil li ber xwe dida li hember vê jiyana serobino. Min xortekî nas dikir li vî bajarê dikele. Mîna dilekî mêrxas vedişart xizaniyê. Mîna nêçîrvanekî neçar li benda sipehên spî bû. Min keçeke ciwan nas dikir li vî bajarê diheze. Xweşik bûn çavên wê mîna baranên biyan. Min keçeke ciwan nas dikir li vî bajarê rûkevir. Mîna risteke helbestê tîr û bi stêrkan rapêçayî. Dayika Kovaniyê bû rastî a di bîbûkan de. Min dikir û nedikir, ne jehra di dil de kedî dibû, ne jî kovaniya temenê xwe dida min. Mîna kevokan tên êş û jan li vî bajarî. Li her malekê dilê dayikekê dilerize, li her şibakeyekê çavekî bi tirs hilawistî. Hemû gol şêlû ne, hemû robar li şeveke xizan diherikin. Malên qurnefîlên wan mirî ne, mêvanê wan im her şev. Dîsa jî hinek çiyayên ku çavên te lê bûne mêvan hene bo min. Difirin kevokên min ên 46 salan ber bi bajarên tarî. Kurd ku dibêjin her giya li ser koka xwe şîn tê, eger em xwe nespêrin wê kelepûra xwe, em wê baş nas nekin, em ê nikaribin helbesteke resenî, xweserî kurdewar biafirînin. Mixabin.